Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birayet berêz, em dê behsî nuqtekê nivêjê keyin. Heger ev nuqte xelel keftê nivêj hema di binî da qebîl nîne. Bila nivêj jî kirbîtin. Ew çawa ye? Êke dê hêt nivêjê ketin, dê çawa nivêjê ket? Dê çîte mizgeftê. Ev e bû mizgeftê xas. Dê çîtin, dê bînîtin ew ê nivêjê dikin berî wî yê çûyîn. Ew pîçekê mutexir e, deqekê duya, sêya, pênca, deha. Elmuhîm yê çît yê nivêjê de, yê tehiyatê de an yê rukûê de. Elmuhîm yê ji piya ve xilas bû, yê çû nexwarê, ji piya ve nemayîne. Evî du tişt pê divên. Heger evê henê çû gehişte wa tehiyatê de divêtin du cara bêjît Allahu Ekber. Êk tekbîretul îhram e Allahu Ekber dest xwe dan te serêk, paşê Allahu Ekber pişî te rukûê digel. Ema em êk car bêjît Allahu Ekber, ew Allahu Ekber kî ye? Heger ya çûna di nivêjê de bît ya duwê wacib e, nivêj ya seqet e divêtin piştî ku nivêj xilas bû du cara çîte sucda sehwê. Heger ew ew bîtin ya gehiştinê bi ya întîqal, tekbîretul întîqal, eva ewilî negotiye ma nivêj binî de ya batil e. Çunku êkil ruknê nivêjê tekbîretul îhram e. Çûna nivêjê de Allahu Ekber min niyet dilî daye dihêt Allahu Ekber ez çûme nivêjê de. Paşê Allahu Ekber ez geşme cumatê. Du Allahu Ekber a bêjît. Heger êk got, heger ew bît Allahu Ekber a çûnê bît nivêj ya batal e. Çunku ya ewilî negotiye. Neçûye di nivêjê de. Rukn negot. Ruknî nivêj pê betal bît. Bes wacibî nivêj heger ne înave nivêj pê betal bît. Bes heger înave ev çi tê teve wacib? Du sucdê sehwê ku nivêj xilas kir, tehiyata dîmayê xilas kir, du cara biçîte sucdê û rabît paşê silavê vedet. Eve dê çêbît. Emma yek car bêjîtin ew car kî ye? Bila ez ra xwe wê carê de biket. Heger cara ewil ye wacibek hêla. Heger cara duyê rukn hêla nivêjeke ya betal e. Mefhûm bira vê dirist e inşallah. Eve yek. Tiştekê dî jî yê nivê jî ew jî gelekê giring e û gelek gelek alem xem sarî û tesahulê tê de tê. Û nivê jî pê betal dibît. Pêxember dibêjîtin aleyhi selat we selam umirtu en escude ala seb'ati a'zum. Emrê min yê hatiye kirin. Yani kê emrê pêxemberî kiriye aleyhi selat we selam Rabbil alemîn. Bi wehî yê gotî emrê min ê hatiye kirin ku ez ser heft hêstka biçime sucdê bo Rabbil alemîn. Her du dest, her du çûk, her du sertibir enî digel difnê. Eva bûne heft. Me gelekê theyn dê bînî yê çûye sucdê. Em dê nûke temsîlekî keyn seyda bi depê dime. Allahu Ekber. Heger sucda kamil heta sucde xilas bît pêyekê min an her du li hewa bin ev nivêje betal e. Hindekê te jî dîsa dihûkene. Pêyekê didine ser piyekê. Ahu. Dîsa eve jî pêyekê bilind bîtin, yê betale heta sucde kamil çît. Çend sucde net nivêjê da? Ya çar rekaetî, heşt tinane, heşt heşta êkê li wa kamilî pêyekê te li hewa bît, yan destekê te li hewa bît, ne li erdî bît, yan her du pê te li hewa bin, nivêja te ya betale. Îden evê debîtin gelek gelek em fikra xwe tê de bikeyn, em ê nivêjekê dikin, me gava dî jî behsê nivêjê kir, nivêj ew e ku Rebbil Alemîn bêjîtin inne selate tenha anil fehşai wel munker. Nivêj berê mirovî ji xirabiyê û pîçatiyê û hemiya werdigerîtin, wenaketin mirov tiştê xirab biketin. Bes kî nivêje ew e ew a pêxemberî gotî aleyhissalatu vesselam. Sallu kema raeytumunî usallî. Nivêja Pêxemberî aleyhissalatu vesselam û nivêja Pêxemberî Rabbil Alemin emrê wî yê kirî umirtu en escude ala seb'ati a'zam. Wekî me gotî ah. Ev nivêj ev sucde xilas bû. Ev nivêja betal e. Nîn ev nivêj. Ya nivê ya dirist ew. Ah. Ya baştir ew e heta sucde xilas bît pê tel erdî bin dest tel erdî bin eniya tel erdî bît. Çûkê tel erdî bin. Îlla êkê xwe den uzr bît. Pêyek pê ve nebît, pê wî xeş bîtin, pê wî emeliyat kir bîtin, neşitin pê xwe din, ev tiştekê dî ye. Ema mirovê durist û şêt pê xwe her. Tu pêt xwe danî te erdî. Her du destê xwe danî te erdî. Her du çûkê xwe danî te erdî. Enî û difna xwe danî te erdî û nedanî te nef nivêja betal e bila ji qestî bîtin û ji bîrkirin bîtin hemî tişt. Çunku emrê me hatiye kirin ku em hûn nivêjî bikin. Seyde pondegî teng xurekî. Ew tiştekî de ew nivêj pê betal nebît bes pêxemberî gotî aleyhî selatû weselam wextê çine sucdê wekî heywanata haşa neçine sucdê. Yanî baskê destê xwe nedane erdê. Destê xwe ji erdî vekin. Ji kêlekê xwe vekin. Ev e tiştekî diye. Ev nivêj me behsîn de ku nivêj pê betal bîtin. Ew ê ku çîte sucdê. Êkî ji van her heft e'zaa endamê leşê mirovekî dest û çûk û tibilêt piya pê û enî û difin. Êkî ji wan erdî bilind bît heta sucde kamil xilas bît ew nivêj ya betal e. Ew naçê bîtin tu an hû biçe sucdê. An çi ye? Aha serê xwe danî erdî. Eniyê dane erdî. Ev e cê aha hindekê te ew dihû çin. Xwe dibîne dê qûça li erdî detin. Serê xwe qûçê xwe dane erdî naçe bî. Eniyê digel difnê dane erdî û difn û enî êk e. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.